Ev bajarokê Hecer Eswed e ser bi Şama paytexta Sûriyê. Wêraniya ku ji ber şerê navxwe yê Sûriyê li vê derê çêbûye wiha kiriye ku ew bibe cihekî baş bo fîlmên sînemayên cîhanî. Niha li vir fîlmeke çînî bi navê Home Operation an Operasyona Welat tê tomarkirin. Hejmarek ji akterên çînî û sûrî di fîlmê de rol dibînin. Çîroka fîlm behsa operasyona rizgarkirina hejmarek welatiyên çînî û diplomatên biyanî li Yemenê dike. Ji aliyê leşgerên çînî ve destpêka şerê navxweyî welatî di 2015 de. اليوم بلشنا تصوير فيلم صيني بعنوان Home Operation. Îro me dest bi tomarkirina fîlmê çînî yê bi navê Home Operation kir. Tê de hikûmeta Çînê 600 welatiyên xwe li gel 200 welatiyên biyanî ji welateke Rojhilata Navîn derdixe. Dema şerê navxwe li wî welatî dest pê dike, ev fîlm behsa şer û tundûtijiyê nake, lê behsa hezkirin û aştiyê dike. Ev fîlm projeyeke hevbeş a çînî û îmaratî ye. Prodûzerê fîlmê akterê cîhanî yê navdar Jackie Chan e ku bi xwe ne li vir e û derhênerê wê Yinêk Si Song e ku ew jî derhênerekî çînî yê navdar e. مناطق الحرب اللي صارت بسوريا. Navçeyên Sûriyeyê yên şer li wan çêbûne bûne wek stûdyoyeke sînemayê. Êdî prodûser berê xwe didine vir. Amadekirina cihekî wiha ji bo fîlman gelek radiweste. Lê li vir stûdyoyeke hazir heye. Di 2014 de rêxistina DAIŞ'ê bajarokê Hecer Eswed kontrol kir ku hejmara xelkê wê nêzîka 60,000 kesan bû. 2018 piştî şerekî giran hêzên hikûmeta Sûriyê û grûpên ser bi wê careke din ev bajarok ji destê DAIŞ'ê derxistin. Lê piraniya avahiyên wê wêran bûne û xelkê wê derbider û koçber bûne. Hemed Îbrahîm, Rûdaw.